Şepêla Pêşeroja Kurdî li Sûriyê salvegera terorkirina xebatkar Şehîd Mişel Temo li dar xist. Duh beşdariya nûnerên partiyên Kurdî û encûmenên xwecihî yên Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê, Şepêla Pêşeroja Kurdî li Sûriyê salvegera Şehîd Mişel Temo li dar xist. Tê de Zibêr Mûsa gotina şepêlê pêşkêş kir. Herwiha Nesir Remo Serokê Hêzên Demokratîk gotinek li ser şehîd pêşkêş kir û Serokê Xwecehiya Amûdê ya ENKSê gotinek pêşkêş kir.